Navê min Yoxenna Xweşa Bahormis yê Çelkê Nesara. Ez ev babete şol dikim, şolê şel û şebka çê dikim. Û ev çend sal e bav û bapîrê me ev şole wê kirî. Ema kurik rabit bav çot, bav çêt kurik rabit hema werete ye wekî ewî dî em ev şole em dikîn. Çend sal e hin vî şolî dikin? Xwedê Sala çendê were? Ez xwe sala 64 ez şole dikim hata vê gavê. Ama ev şole qedîm e yanî wereta me qedîm qedîm e. Bab û bapîra. Bab û bapîra ye. E. Çend cûrên cilên Kurdî yên zalama hene? Xwedê mişekkil hene cûrê wan. Mişekkil hene yê sor hene, pişpaz hene, semawî heye, badayî heye, kesnedîtî heye, keskoyî heye, bekirbegî heye, tiyaryanî heye, şînxorî heye, reşxwerî heye ev e babetê. Sarê wan ew dîf rîsî ye. Rîsî heke zirav rêsin û merez nerim bit heta 12 wereqa 13 wereqa çit. Heke rês pîçekî yê nêriya bit yê biznê tîr bit sê wereqa çar wereqa yala çit qijey zivir e. Bahrabtir kîş werzî de çend mam? Xwedê para her wekî êkin yê yê stûr û yê dî ewî dî. Çimkî em mal hemî heyvekî mînit bi cotekî. Yanî heta ristina wî û heta şuştina wî û kirina wî heyvek yanî roja roja me naderkeve 30,000 40,000 yala derkevit. Yani her cile, her destekê cilûbergên Kurdî yên heyvekê dimîne pê ve. Erê nere ama ez dikim 10 roj yala ekî bikim. Bîce 20 25 roja jinkê yala birêsit. Şuştinê û rengkirinê û ew ê dî 25 roj yala xilas bibin. Bihrabtir gencit kirin yan jî temenet kirin. Xwedê ew rexbeye yêt law yêt xumalî ew gencat kirin û hindek nav ew ê hey ew ê stûr pîre mêre dikin ber xwe. Tu werzê zivistanê de kirin yan yên biharê de bihrabtir? Xwedê biharê pitir kirin. Ên vî werzî de kêmtir lê hatiye. Vê wê wextê kêm têne firotin illa biharê an rojê minasibêt eyda û tişta wisa.